Dewlet li benda çi ye? Adar gulam. Dema mirov li civaka berê mêze dike dibîne ku di nav herêkandinek dîrokî de ye civak bi jiyanê re herîkî ye. Bi hev re têkiliyek simbiyotik de ye. Lê em îro li halê civakê dinihêrin ku civak ji hev parçe parçe bûye. Ji rehên xwe qutbûye. Ew çerxa têkiliyan a civakê guherî ye. Şerê di navbera Amerîka, İsraîl û Îranê de ev zêdetirî mehekê ye didome. Niha kes nizane ku wê dawiya vî şerê çawa bi encam bibe. Roj bi roj metirsiya ser jiyana sivîlan zêde dibe. Ji aliyê din ve roj nîne ku malên Kurdan nebin hedefa mûşekên Rejîma Îranê. Şer hema bêje li tevayiya rojhilatan navîn berbelav bûye û bi dijwarî tesîra xwe li ser Kurdistan û gelên herêmê dike. Êrişên aliyan ên hewayî didomin. Hevdîtînên ku ji bo müzakereyek muhtemel a di navbera Amerîka û Îranê de ku bi navbênkariya Pakistanê çêbû heta niha te encam nedaye. Rejîma Îranê tevî hemû alozî, qeyranên aborî ku hebûna wê li ber man û nemanê ye, tevî wê jî di nav van şert û mercan de jî êrişî kurdan dike. Di vê rewşê de li şûna ku destê çareseriyê dirêjî nûnerên kurdan bike, lê di siyaseta xwe ya xeniqandina mirovan de dewam dike. Ev rastiyek ku şer ne di berjewendiya gelên herêmê de ye. Ev şerê hegemonyayê ye. Bi şer pirsgirêkên gelan çareser nabin. Gelên Îranê şer naxwaze. Tê payîn ku di hevsengiya herêmê de guhertinên bingehîn rû bidin. Di çerxa van rageşî guhertinan de Kurd dê çêbikin. Helbet di van guhertinan de Kurd tenê ne hêzeke leşkerî ya şerkirinê ne. Kurd her wisa hêza siyasî ya çareseriyê ne. Li Îranê aktorên herî birêxistinkirin e. Kurd ji hêza sereke ya vî welatî ne. Hezbên Kurdî yên Rojhilatê Kurdistanê li rêyên çareserkirina pirsgirêkê digerin ku bi diyalogê meseleya Kurdî çareser bikin. Kurd di alozîyên rewşên wiha de ji bo her îhtimalê polîtîkayek dînamîk ser bixwe ne. Hemû dewletên herêmê ji polîtîkayên rejîma zilmê ya Îranê nerazî ne. Lê hinek welat di çarçoveya berjewendiyên xwe de nêzî meseleyê dibin. Ew xwe weke ku bêalîne nîşan bidin jî lê rastî berova jî wê ye. Dewleta Tirk endamê NATOyê ye. Ne gengazek ku di vê şerê de bêalî be. Herkes dizane ku ev rejîm zilmê li gelên xwe dike. Mafên jinan nas nake. Heyîna gelê Kurd înkar dike. Niha li Îranê çi diqewime baş nayê zanîn. Rejîm bi hişmendiya tepîsandinê nêzî muxalefetê dibe. Tevî şerê giran ku didome rejîma zilmê lez daye dervekirina ciwanên Kurd. Em di serdemeke wiha dene ku yên nirxên civakê dixin hedef, bi hev re di nav nakokî û şerên dijwar dene. Xuyaya ku dê ev şer bi şêwazên cuda hîn demdirêj bidome. Geşedanên li Îranê careke din nîşan da ku pêwistiya Tirkiyeyê bi demokrasiyê heye. Bi çareserkirina pirsgirêka Kurdî heye. Ev tenê ne ji bo Kurdan, ev ji bo tevaya gelên Tirkiyeyê derbastar e. Hewildanên çareseriyê yên Rêber Abdullah Öcalan û tevgera azadiyê divê weke hişmendiya çêkirinê ya daxwaza pêkanîna bi hevjiyanê were fêmkirin ku çima divê gavên pêwîst dereng nemînin. Di zûtirîn demê de divê qanûnên pêşîvekirina siyaseta demokratîk bên sererastkirin. Rayedarên Tirkiyeyê di dewamkirina paradigmaya komara Tirk a berê de ısrar dikin. Divê rayedar xwedî li gotinên xwe derkevin. Li şûna gefê gotinên xwe pêk bînin. Êdî ji kelamê re keramet nehîştine. Rêber Abdullah Öcalan bi niyeta pêşîvekirina li çareseriyê dest bi avêtina gavên pratîkî yên vê pêvajoyê kir ku bi pêş de bibe. Hêza çareserkirina pirsgirêkê di şertên herî zehmet ên esaretê de nîşan dide. Diviya bo demeke beriya bi demekê pêşî qanûn bihatana parlamentoyê ku li ba civakê bawerî çê bibe. Lê mixabin ji pepûleka bin derî em hîna derbasê hundirê xanî nebûne. Rê venakin ku ji Ewropayê vegera welêt pêk were. Vegera li welêt bi çêkirina qanûnan vegirî dayiye. Ev saleke AKP her carê bi hinceteke cuda tê ser maseya müzakereyan. Niha ne diyar e ku wê sibêt çi biqewime. Ev her carê teloqî dîrokeke din dibe. Peyama Rêber Abdullah Öcalan a hevdîtina 27 Adarê ku bi piranî li ser karîgeriya pêşvebirina pêvajoya civaka demokratîk sekiniye wiha dest nîşan dike. Divê em bi awayekê teng nêzîkê vê pirsgirêka mezin nebin ku em hewl didin çareser bikin. Ji ber ku li ser rojhilata navîn planên kûr hene. Dewlet bi têgiha ewleyiyê nêzî meseleya Kurdî dibe ku bi vê rêbaziyê çareser bike. İktidar bi niyeta ji holêrakirinê nêzî pêvajoyê dibe. Babeta ku ev 100 sala rastî beedaletiyê hatiye, îro li benda vegera komarê ya rêgezên hiqûqî ye.
Di hişmendiya bürokratên dewletê de ahenga çareserkirina siyasî tune ye. Têkildarî pêvajoyê her yek ji wan gotinekê dike. Bi polîtikayên sedsala bîstan nêzî têgeha Kurd dibin. Îcar ev pirsgirêkê kûrtir dike. Konjonktor, hevsengî dûkhere, lê di polîtikaya dewletê ya têkildarî Kurdan de ti guhertin tune ye. Komara Tirk di sedsala xwe ya aborî de ji bilî înkarê ti tiştek nedanî pêşiya Kurdan. Ne gengaze ku meseleya Kurdî bi nexşeya ewleyiyê çareser bibe. Hêza ku ji bo parastina çareseriyê lêgerînê terxan dike tevgera azadiyê ye. Di her temenî de ew xwe nû dike. Abdullah Öcalan ji hêmanên bingehîn ê çareserkirina vê serdemê ye. Beriya her tiştî divê em bi bîr bixin ku daxwaza azadiya Öcalan li qadên Newroza 2026 ji hêla milyonan hat nîşandin. Azadiya rêberapa rêgezek esasî ye ji bo bi pêşxistina pêvajoyê ku bivê nevê ye. Zanebûn, fikir û armanca birêxistinkirinna civaka demokratîk avakirina pira aştiyê ye. Qirkirin, tunekirin, asîmîlekirina Kurdan berhema siyaseta komarê ye. Ya girîng e ku em rastiyê di bingeha dîrokê de bikolin. Her têkoşînek ku tê dayîn, her gavek ku tê avêtin, her dilopek xwedan û keda ku tê dayîn, her ramanek tê afirandin û her peyveke ku ji bo çêkirinê tê gotin, nefesa ku tê girtin, di rêya çareseriyê de pîroz e.